Operasyona dawî ya li dijî DAIŞ'ê ku pêşbîne serkeftina Qesedê koalîsyona li dijî DAIŞ'ê were ragihandin. Destpêkirina qonaxa dawî di roja 11 Septemberê de hate ragihandin ku ev roj li rastî salvegera hevdan ya êrîşa teror ya El Qaîdê ser New Yorkê li Amerîka rastê. Gelo mesajên Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesede di vê rojê de ji bo gelê Amerîka çi ne? Nexasim ku niha Hêzên Sûriyeya Demokratîk hevkara herî aktîv e ya Amerîka di şerê li dijî terorê de. Rast e, mesaja me zatî ji bo tevayê însanetiyê mirovetiyê wek Qesedê me erkekî berpirsyarî xwe tarîxî dînê ser milê xwe. Li beramberî ev terora tundrew a jiyana mileta têk didê, jiyana gela tê didê, pêrokê me yanê hewbeş hene. Belkî wî êrişî Amerîka kir, îşke Köşka Spî, ew însanekî teror bî. Li vir jî li işte li Sûriyê bakurî em bêjin bakurî Sûriyê ev erk me girtî destê xwe. Terorek li ku hebê jiyana gela mileta têk didê me xwe re kirî plan em beramberî wî şer bikin. Li vir jî niha tedî teheluf em bi hev re ne. Münaseba vê rojê me dest pê kir ji bona me nas bikin wek Qesedê beramberî terorî li ku em şer bikin, têkoşîn bikin. Qurbaniyên ji malbatên qurbaniyên ê 11 Septemberê ê li Amerîka tu dibêjî çi? Em ji bo qurbaniya em işte wek ewkî me em bersîfa wa bidin. Erkê xwe me girtiye bersîfa me em beramberî ev terora heye şer bikin, dawiyê bikin. Hêviyê hûs em didin wa malbatê işte qurbanî di wê Koşka Spî de çêbûne. Em hêviyê xwe wisa didinê wek mesaj ji wa re em me nas bikin her terorek li ku hebê em dawiyê bikin. Bingeh de mere mêze bike li ku derê teror hebe li derê şerê wê tê kirin. Na wek em bêjin bîrane roja reş li gel Amerîkiya dostê me niha li erdê şerê terorê dikin mere. Yani li gel wan jî rojekê reş e ew qasa kuştî çêbûn. Encamê wê teror bû, qaîde bû. Bingehekî wê li Efxanistanê bû. Niha jî em li vê derê dîsa wek em û dîsa dostê me yê Amerîkî an hêza navnetewî dîsa em şerê DAIŞ'ê dikin. Eyne zihniyet yek e, fikir yek e, bingeh yek e. Yani DAIŞ dibe, Qaîde dibe. Ev hêzên terorîst, an ev hêzên dagirker li ser civaka dixwazin civaka bindest bikin, an civaka têxin xizmet, xizmetê zihniyetê wan ê qirêj, yani herî dewam bibe. Niha li ku derê dibe wek me dîsa me ji me got di beyanê me resmî de jî me soz da gel, me soz da hevalên xwe şehîd. Em ê vê berdewam bikin, vê hemlê berdewam bikin. Ku derê were xwestin em ê her şerê wê dewam bikin. Şerê 11 Eylûlê yan êrîşa 11 Eylûlê li New Yorkê êrîşekî li dijî mirovahî bû û em jî xwe hêzekî berxwedêr dibînin li dijî terorê û em xwe parêzvanên mirovahiyê dibînin. Ji bo wê ew êrîşa terore ku li New Yorkê pêk hat 11 Eylûlê de li gor hestên me û li gor nêrîna me bi dawîkirina terorê di vê roja hîro de li Dêra Zorê berdewamiya tekoşîna tevahî mirovahiyê di şer çarçoveyê şerê dijî terorê. Ji bo malbatên qurbaniyan. Ji bo malbatên qurbaniyan ne tenê li New York li tevahî dunyayê kesên ku zor dîtin, êşik kişandin di êrîşên terora de em dibêjin wekû Qesede û bi taybet wekû YPG û YPC jî êşigê we em fehm dikin çiku me jî ew êşigana kişandin û me jî ew zehmetî û zordartiyê dît û em ji tevahî mirovahiyê re me xwe kir mertal û em vî şerî dewam dikin em soz didin li ku derê dibe bira bibe li dunyayê li ku derê dibe bira bibe eger bi şeklekî fermî ji me werê xwestin em ji bo şerê li dijî terorê gav paşta navêjin û bê teredûd em ê her di êrîşê de bin hetanî ku em metirsiya terorê li ser tevahî mirovahiyê rabikin. Hêzên Sûriyeya Demokratîk ji bo malbatên qurbaniyên êrîşê 11 Septemberê jî li Amerîka dibêjin ku tola qurbaniyan niha li ser destê şervanên Kurda û hevalên wan li Hecîn tê hildan. Zana Umer, Dengê Amerîka, Şeddadê.